Seroka Desteya Jinan a Cezîrê Rohat Xelîl di derbarê entegrasyona jinan de di nava dewleta Sûriyê de êdî axivî û diyar kir ku temaşevanê hêja ew ji bo parastina destkeftiyên şoreşa Rojavayê Kurdistanê her tim amade ne bi taybetî destkeftiyên jinan û entegreya desteya jinan di nava têkiliya de ne bi hikûmeta demkî re. Her wiha ew dikarin bi desteya malbat û şêniyên yên Sûriyê re entegre bibin. Ji ber mijarên ku em ji wan re dixebitin nêzîkî hev in. Têkoşîna ji bo avakirina civakeke demokratîk jî temaşevanê hêja wê di salên bê de li gorî Rohilat aniye ser ziman êdî wê çareser bibin. Di encamê tekoşîn û xebatê jin de bû ku bingehek wê jî destpêkê hebû ku yanî wek desteyek taybet bi jin bê avakirin. Bêguman di va çend salên dawî de jî yanî va 14 salê ku derbas bûn jî destkeftiyên vê desteyê jî pir hebûn di aliyên jin de. Niha jî wek erkê me jî ji me tê xwestin ku em parastina va destkeftiyan jî bikin û em wek desteya jin jî entegrasyona wêna jî çêbibê ku fermiyeta wê jî bêhtir çêbibê. Ji ber vê yekê me hinek têkiliyê xwe kirin bi aliyê hikûmeta Şamê de. Ji ber desteya jin li wê derê wek navê desteya jin tune bû me hinkî hewldanên xwe dan ku em hinek lêkolîn bikin. Desteyên yan jî mudîriyatin hebin hinekî nêzîkbûna me di aliyê kar de hebe. Me desteya malbat û şînî me dît hinkî mijarê zarok û jin di li gel wana ev beşek ji karê wana heye. Me çend em bêjin wek têkilî me bi hev re kirin û hem jî civînik me li Şamê jî çêbû bi wana re wek bi desteyê re desteya malbat û şînî. Mijarên me pir hatin nîqaşkirin, destkeftiyên şoreşa jin hemî di hemî aliyan de. Ji xwe gerek di heftiya werê dijî civînik me yê dijî li Şamê çêbibê ji bo ku em wek rewşa talî em nîqaş bikin. Û vekirina vê desteyê jî li wek yanî parêzgeha Hesekê jî bê vekirin. Yanî em dikarin bibêjin heta niha wek desteya jin kar baş tê meşandin di aliyê entegrasyonê de. Lê mijarin dî henin yanî tenê wek demca desteya jin wê têrê neke ji ber ku bi giştî jin em gerek tekoşîna xwe bikin ji bo destkeftiyên ku hene em biparêzin. Wek cih ji xwe li parêzgeha Hesekê bê niha ew cih jî tê çeksazkirin ji bo ku wek deste yanî nav jî tê guhertin ji xwe navê desteya jin û malbat û şînîn in yanî pêşniyarê ku me şandine ev in û cih jî li wê derê dimînê. Wek ku me got hinek heykeliya ku heyî li cem wanan heyîn yanî mesela hinek mekatib hene li cem wanan li cem me tune nin. Em vana jî liyê xwe em ê zêde bikin û karmendên ku heyî jî li gorî wê belav bikin. Wek ku me got piraniya wênayê ku giringî em didinê dê meselê jin û zarok in. Ev ê her du bimînin. Taybet mijarên jin girêdayî desteyê dimînin. Mijarê zaroka meselen bi alîkî hedanat henin, hemêzgeh bi alîkî meselen mala zaroka heye. Ev jî niha nîqaş tê kirin. Heger di sîstema wana de tune bê em hin desteyê dî bigirêdin. Wek jinên di hundirê Sûriyê bi giştî dijî. Yanî hem xurtkirina xwe di aliyê siyasî de, di aliyê diplomasî de, di aliyê aborî de, di aliyê civakî de hevgirtinek me xurt çêbibe di vî alî de ji bo em karibin sîstema baviksalariyê em bidin alîkî. Hem jî naskirina jin û edaleta jin em bêjin afirandina jin pêk were ji bo ku civakek bi edalet jî em karibin li ser.